Tamam tamam. 15 Martê de me me tov reşand. Piştî 15 de me malê me şîn hat, me çape kir, piştî çape hê pêrenek jî ku em rabin ew bikin kilfator û tapan ma wisa tawa mawa bikin. Misir îdî şilî hat, şilî hat, îdî ji ber şiliyê me hew karibû ew kirana, hew firset hebû. Vê me Misir hêva hê hê me çîne kam em nizanin karê û zirara me çabe em nizanin. Ê hineka baş hineka ne baş. Da baş li gorî sala îsal baş. Sala nika 40 bû, îsal 8 55 60 heta 70 jî xel didin. Li gorî ku mesela mazot biha bû, gubrek biha kirin, îlac mîlac tev diqat kirin, her tişt tev her tişt diqat bû. Mesela ev ne baş e. Me digot ana 900 950 do arade bû. Me hesada xwe kiriye, vêrmayê çok şükür baş bû, ne xirab bû. Îsal ji temamê sala çêtir bû, ji ber ku ewil şilî bû û me jî guhê xwe dayiyê, me yanî me tam ew gayê kiriye. Hesadayê baş e. Ji fiyetê îsal baş e baş, em memnûn in. He. Fiyet çiqasî bû? Wala bi 850 bû yalnız ha ya ofîsê belî nebiye. Tacira fiyeta xwe belî kiriye, lê wala ofîsê belî nebiye. Mısır îsal me da yani îsal çend sal em datînin. Her sal me piştî got kulfetor dikir me tawî xwe şikilê dixistin. Îsal bû şilî me lê nexist. Me digot wala em ketibûne tayê me digot wala îsal av negirtiye Misirê me wê vêrim duşik be. Îca vêga wexta çinînê ye me çinî Misirê xwe bawer ke ji par vêrima wî zêdetir daye. Fiyet jî ji par 150 hezarî zêdetir e. Mazot li gorî ku mazot biha biye fiyeta wî jî zêde biye. Ew hame berhev re dewam bikin. Vêrim jî baş bû yanî ji par çêtir bû. Yani ji par zêdetir jî daye û fiyet jî ji par zêdetir me firotiye. Elhamdê Xwedê çok şükür yani em li gorî ku me digot îsal yani wê vêrim kêm be av negirtiye ji par çêtir daye Xwedê Teala bereketa xwe xistiye.